Nûnerê Nivîsingeha Nişîvan Barzanî Cewad Siyamend dê bi awayekî zindî li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê di nav penaberanê Kobanê ê bi me re be li ser hêla telefonê. Kak Cewad heger deng diçe dema te baş. Êvar baş li ser çawan. Amadekirinê we ji bo bilavkirina alîkariyan li ser penaberên Kobanê çi heye? Belê zor spas. Îro me bernameyek heye. Piştî me dirasa wez'ê rewşa penabera kir. Me îro 6000 hisse hazir kiriye bo xelkî ew ên li gund û ew ên li nava Urfayê û ew ên li dewrûberê Sirûcê hene. Ew xwardin Pêkhatiye li xwarinê serekî û taşta spêdê jî gel daye. Her heseyek yan her seleyekî xwarinê 13 muadê xwarinê tê dane ku her aîleyek dikarîtin yan têra we heye bo du hefte dişêtin îstîfade li vê xwarinê ketin. Belê yanî di nav wan de hinek em bêjin rêxistinê dî hene ku alîkarî li ser wan penaberan bilav bike ji bilî. Belê li rûyî mirovî ye. Me îstîfade li taqetê Partiya Demokrata Kurdistanê ya Sûriya, hevalên wan, tenzîmatê wan, rêya rêxistinê wan, ewan şandek yan lîjneyek li bo her seyareyekê du sê birader gel dabûne çunke ew ew xwardin 6000 ew 6000 selleyê xezayî bûn li wan 6000 ra me tewzî'ê ser 22 kamyona kiribûn her bo her kamyonekê sê birader tê dabûne lîjneyek pêk hatibûn li biraderê me yê xelkê ew ê penande bû yê li Kobanê hebxwe bi rengekê xwe baş harîkarî ew xelkê xwe diket. Piştî wê me tîmeka tenduristiyê ku nêzîkî 20 doktor, doktorê Rojavayê Kurdistanê ne, ew doktor me temîna dermana bo we kiriye, ew jî weka tîmek di nav xelkî de digerin harîkariya xelkî dikin. Belê. Kekê Cewad û nav penaberan de ne. Rewşa wan çawa ye û nêzîk ve rewşa wan dişopînin? Mixabin rewşa penabera baş niye. Li ber hindê berî du roja baraneka zor hat û serma teqayê we rewşa wê xirab e û heta niha kem nehatîne avakirin. Ew penaber li ser cada li mizgefta belav bûyne û li nav parkê Sirûcê û Elîşêr û mentiqê Orfayê de û wezekê wan gundan e hûn de ketine nav mizgefta de. Rewşa penabera bi rengekî giştî rast e min zanê dîke xelkekî dîş heye di xwarin û harîkariyê digehînê din bes bi rengekî giştî wezê penabera di wezekî xirab de ye. Belê. Yanî win li wê derê ne çi planê we dî hene bi wan penaberan? Yanî heta kengî win ê li wê derê bimînin ji bo alîkariyê? Heta xelkê me harîkarî pêwîstî bi harîkariya me hebîtin em dê digel wan mînîn. Em renge em weke mekteb karê me paşî du rojê dîke kotayî pê bêtin. Ne bi wî rengî em dûmayê bînin bes ew lijnanê me çêkirî ew lijne dê daîmî bin. Lijne hemû ciyayê tê de. Em dê li ser xet bin gel wa lijna ew komîteyeke serekî tê de û lijnê fer'iyê hey. Em dê gel wa harîkar bîn. Her tiştek lazim bû em dê mihawile kin li hesab îmkaniyat û twana nivîsîngeha Kak Nêçîrvan Barzanî em dê mihawile kin ku harîkarî û harîkariyê me digel birayê me xwişk û birayê me yê Kobanê em harîkarî berdewam bigihînin wan. Belê. Li aliyekî din tê li wê deverê dimîne Kekê Cewad yanî em werin li ser rêxistinên heger navdewletî bi ser Netewên Yekgirtî ve Li wî alî Koalîsyona Niştimanî ya Sûrî heye, dezgehên din yê hewarçûnê yê Tirkî bi xwe heye. Yanî alîkarî ji wan dezgehên din ji penaberan tê pêşkêşkirin li wê deverê? Mixabinî ve erê dezgeh dikeş lêre hene, ew jî alîkar in, ew jî ew dikin. Bes wextê kempek nebû rengê harîkarê wan jî mehdûd bin. Minezematê ew ê lêre kar dikin, harîkarê wan bi rengekî Mixabinî ve bim rengekî baş harîkarî nagete xelkî. Ew harîkariya ewa metlûb e, ewa pêwîst e bo xelkê penaber dikirin mixabin tu wê astê de niye. Belê. Belê gelek spas bo Cewad Siyamend Serokê Şanda Ofîsa Nêçîrvan Barzanî di nav penaberên Kobanê de li ser sînorê Bakur Rojavayê Kurdistanê ti me re bû. Gelek spas.